Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li vê derê bi me re amade ye. Dem baş birêz Ebdurehman. Dem baş, tu bi xêr û silamet bî. Dem birêz Ebdurehman efserên Kurd çawa hatin revandin? Dixwazim tu ji me re behsa hûrgulîyan bikî. Di serî de ez serxweşî ji malbetê Amê Mêcer dikim. Belê. Û ji serkirdê Partî Demokratî Kurdistan jî dikim û serkirdê Encûmana Niştimanî Kurdî ez dibim bila serê we sax bê, rehma Xwedê lê bê, Xwedê ef bike. Efserê di Kurd bi rastî yanê me mijûl dikin, aqilê me zêdetir mijûl dikin. Ji ber ku çarenûsê wana heta niha ne aşkere ye. Di 2012 heta 2013 efserê Kurd ê di parçe bûne ji leşkerê di Sûrî xwestin tişkî ji xwe re ava bikin û bi ser refê Encûmena Niştimanî Kurdî. Yanî wana ji xwe re kir nîşan, Encûmena Niştimanî Kurdî û û komîta xwe jî ava kirin. Nav li komîta xwe kirin Encûmena Leşkerî Kurdî. Yanî ew beşê ku ew beşê leşkerî ye ji Encûmena Niştimanî Kurdî wana hesibandin û wilo jî xwe damezrandin. Ev heşt kes bûn. Dû re jî ew Neqîb Bêwar Mistefa, ew jî parçe bû ji leşkerê Sûrî. Bi tûnikî Ketîba Selaheddîn teslîm bir. Xwe Ketîba Selaheddîn hinka ava kiribû. Hink ev ser leşkeriya ew ser xweseriya demokrat ve ava kiribû, partî kurdî din ava kiribû lê wextek Neqîb Bêwar hat ev serkirdeyê wê kir û ew jî dan alîk. Tevlî encûmanê nebû, encûmana leşkerî kurdî nebû. Wexta dest bi girtinê xelkê kirin û dest bi serkirdê Partî Demokratî Kurdistan jî kirin, yanî yek jê ji wana ez, bi rastî a girtina a yekem ewilî a min ji sisî 80 2013 bû. Wê çaxê Encûmena Leşkerî Kurdî ew bû. Yanî ew jî wek layek. Li Helebê karê xwe didît yan? Na, li bi ser Helebê ve ye. Mintiqa Şehba cara dibêjin ew raî ew der. Li wê derê ava kirin. Di wê girtinê me de ev komîta ew ew encûmena leşkerî kurdî wê çaxê bi karê xwe re bû. Bêtirî em 86 kes ji hevalê partî em hatin girtin. Partiya wê çaxê Yekîtiya Siyasî bû. Ez jî endama Lijna Ulya a Yekîtiya Siyasî bûm. Hatin bi yaqê min girtin, du re jî tawana ew ê çêbû a Birc Ebdelo. Ez birim û du re jî tawan çêkirin. Di wê demê de Encûmena Leşkerî Kurdî bi karê xwe re bû, bi wacibê xwe re bû. Têkilî li tev YPK û ew YPJ jê re dibêjin kir. Rûniştin çêkirin. Ez jî di hepsê de min nizanî. Ez û hevalê di me. Bi rastî piştî 11 rojan, 12 rojan karê wan bi ser ket û daxwazê berdanê me kirin û em berdan. Wê çaxê jî berê em berdana û berî ev tişt sirrî bûn. Di şazdehî Azarê de Gelek xwepêşandan çêbûn, li Efrînê jî çêbûn, li Cindirêsê jî çêbû, li Şerra jî çêbû, li Raco çêbû, heta li pir devera çêbûn ji bo berdana me. Belê. Erê. Di wê demê de li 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 Mexsef çiya, ew li Holê çiya, ew leş Encûmena Leşkerî li li gel a efserê ew li gel hêzên YPK rûniştin û daxwaza berdanê me kirin. Û bi rastî jî Miqedem Şewqî Isman wê çaxê hazir bû. Hat bi me re çi zîndanê hat bi me re rûnişt. Miqedem Şewqî Isman hat rûnişt û got niha vir û demek din înşallah wêne were werin berdan û art ev derî girtinê siyasî, girtinê kesê di wek we. Em ji xwe re dibînin Yanî qudwe. Wana jî digot. Wana digot em dibînin qudwe, win Encûmena Niştimanî Kurdî, win rêberê me ne. Em wacib e û erk e li ser me ku karibin em we berdin. Bi rastî jî. Karê wan bi ser ket û em berdan. Çima di wê demê de berdewamî bi karê xwe nekirin? Te got encûmena leşkerî hate damezrandin. Belê. Çima ew encûmen hate rawestandin? Dî ez kê ji te re bêjim. Dî wexta gihatine li gel YPK û YPJ ew YPK ji ez dibêjim berpirsên wana rûniştin dû re ew berpirsên YPK bi rastî Bi tonekî din ve re dan standin bi encûmena leşkerî re. Xwestin ji hev di bişelînin. Nemîne wek komîtek li halê xwe. Komîtek li halê xwe hemî eskerên Kurd ê di leşkerê Sûriyê de ê parçe bin werin li cem wan a. Û li cem wan a jî hêzek hebû. Hêzek hebû yanê. Bi rastî bi tundî ber vê hatin û ew tehdîd kirin. Gavgur berdan wana, yanî yek jê Miqedem Şewqî Osman ji min re got, bi rastî em li li yanê ya ê şerê me bikin, yan kê têkevin şerê birakujî bi xwe bi xwe, ya jî ekê çawa bibe ez nizanim encûmana me di ber bivebîn û xeterê de ye. Rabû dû re ew Miqedem Şewqî Şewqî Osman hat li Efrînê rûnişt. Piştî wê bi heyfekê tune bû 15 roja û Eqîd Mihemed Xelîl li Elî ew jî çû gundê xwe, gundê wî Kefr Zixîr jê re dibêjin. Behzad Osman jî ew jî çû gundê xwe Bênê. Ew gunda jî di wê wextê de ne di bin destî YPK'ê de bûn. Cuda bûn yanî ew gunda ne di bin destê YPK'ê de bûn, vana xwe hazir dikir ji ber ku ew deverê Efrînê tevlî şoreşê bibe û bi rastî jî tevlê wek siyasî halê eskerî jî tevlê bibe ji ber ku halê Sûrê gî tev de bibî leşkerî. Halê Sûrê tev de bibî leşkerî. Wana xwest ev deverê Efrînê biparêzin wek wa erkek li ser wana erkek niştimanî ye biparêzin lê mixabin dûra YPK û rejîm bi tundî ber vana hatin û ji hev di bela kirin. Belê. Di wê demê de e belê. Birêz Abdurrahman ez dixwazim di gel min bimînî eger Usama Berazî amade ye ew jî birayê Mulazim Ewel Ednan Berazî ku yek ji efserên Kurd e bi xwe ji xelkê Kobanê ne. Belê, belê. Eger bi Hevkarê me dibêje ne amade ye birêz. Eger amade be carek din em ê vegerin cem Usama Berazî da ku em bizanibin çi zanyarî li cem wî hene. Dema ku ew efserên Kurd ji ji Helebê derketibûn çend kes pê re bûn? Li li deverê jê re dibêjin niha Şehba ji wir de derketin ne ji Helebê. Li wi derê xwe amade kirin derkirin piştî ku se kirin hemî derî jê re hatin girtin ji ji wê leşkerina re bi hev re têkilî kirin me ya ji tune bû yanê tabî têkilî kirin li tev Tev hevdu û çûn deverê ê nav lê dibê Şehba û ji wir de jî salonek girtin. Ew servîs wê re dibêjin. Ew çi dibêjin 14 kes dikevinê. Ew girtin jê re dibêjin ji şofêr re Hecî, hevalê Hecî. Ew ew ajokar, ew şofêr ji derê bû? Ew ew ji deverê ye. Ji Efrînê bû? Ji ji na ne ji Efrînê bes nîzikî gundê Babê ye. Ew jê re dibêjin Hecî jê re dibê te gor zanyariyê min rakirine. Ew hevalê Hecî ew hevalê Hecî ew bi ser peyê de vaye. Ew kes bi ser peyê de vaye. Ew jî heta niha revandiye? Berê ew jî revandiye. Ew bi vê re lê nîştin û hatin heta Dîrîkê. Telîfonê di wana tiştê wana hebûn. Heta Dêrîkê telîfon hebûn li gel xudanê xwe axifîn yanî yek ji Eqîd Mihemed Xelîl El Elî ew axifî li gel kurê xwe got em gihîştine Dêrîkê dû re jî qut bû. Baş e li gorî daxuyaniya em bêjin malbatên efserên Kurd tê de hatiye ku murafiqek yan jî rêhevalek bi wan re bû. Ew kê behsa kê dikin? Ji bilî heşt efserên Kurd û ajokar Saîq dibêjin yeke dî bi wan re hebû. Ew muherib bû, qaçaxcî bû, kî bû ew? Belê belê ew şofêr û yekî din û heşt in. Belê. Tiştê bûye şofêr hiştin û heşt ê din hat berdan. Ji Helebê de heta Dîrîkê wek min got gelek telefone di wana jî hebûn, li gel xidanê xwe jî diaxivîn derdibûn. Li Dîrîkê ew pêwendiyê wana qut bû. Dû re zanyariyê gur me rakirine û derkirine. Di wê demê de jî ez dibêjim yanî şazdî çara hatin girtin. Şazdî çara 2000 û. 13 hatim girtin. Ez jî di çarî çara de hatim girtin. Belê. Girtin yani yani ez dibê dibêm têkilî ket navberê girtinê min wana de. Bixwe ez ez tedî karekî min siyasî heye, ez endamê mekteb siyasî bûm, ez endamê lijna elî ya îttîhad siyasî bûm, karekî siyasî dikir. Bes wana xwe bi ser encûmanê ve dihesiband, me didîtin, ew me didîtin. Birêz Apo çawa li Dêrikê hatin revandin, çawa hatin girtin? Ew yekser şofêr, ew ajokar ê vana re û heta delîlê wana, yanî navnîşanê wana, hatin yekser hatin li ser rêbendek a PYD. YPK jê re dibêjin, ew çi dibêjin. Ew rêbendê wana di wî derê nufîs ji wana birin, nasname ji wana birin, çûn pê şanî mezinê xwe bikê, gewrê xwe bikê. Û dû ra jî guvana dînin, ew dînan, ew rêbend muekkede a YPK ye. Dînan ji û derê şevekê hîştin, şevekê li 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 Dîrikê hîştin û dû ra jî veguhastin ku derê? Çelaxa. Ew cewadiyê jê re dibêjin. Belê. Yanî tehrîb kirina. Ew vegerandin Çelaxa, li Çelaxa man û hin ku çav dîtin. Li hepsê a wanê nav lê dibin PYD. Di hepsê wana de bûn. Wexta yek yek ji wana, yek ji ji wê efserina Hesen Oso. Ew Hesen Oso yek ji wana heye miqedem. Wexta darê ew eybilmesin bêtilmayî ew tuwaletê yekî dibînê, yek ji Efrînê. Jê re dibêjê dibê ew ew dibê em efserê Kurd in, Apociya em li vi derê girtin, bila ya ji te ya ji me hebê. Ew Kurda jî derket, taban ji ji gundê Efrînê, wexta ku werê em ê wî bidin nasîn, em ê wî bidin nasîn, în xweş e. Dema ku ew dema ku ji gundên Helebê dihatin Dêrikê, dixwestin ba werin ku derê? Yani mebesta wan berê wan li ku derê bû? Têkilî li gel hin ka kiribûn li derê, li Kurdistanê. Ne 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 ew halê fermî bû. Ne halê fermî bû a hikûmetê Herêmî Kurdistanê ya Partî Demokratî Kurdistan. Hinek hineke ji gel wana axifî û gotin ji wana re werin. Dixwestin ba werin werin Kurdistanê, werin xizmetî kurdayetî xwe bikin. Werin xizmetî kurdayetî xwe bikin. Neçûn Tirkiyeyê, neçûn Libnanê, neçûn derek din, neçûn deverek din. Xwestin werin Kurdistanê û tevlî pêşmergê di roj bibin. În wilo pêlan kiribûn. Lê belê ew neçû serî. Baş e birêz, yanî piştî heft salan ev nêzîkî heft salan dibe ku çarenivîsa wan ne diyar e. Li gor têkiliyên we bi malbatên wan re dawî zanyarî çi ne? Yanî Telefonek, em bêjin peywendiyek, tiştek hatiye zanîn, hatiye eşkere kirin. Bi Xwedê ew Behzad Neso pismamê me ye. Belê. Jina wî gelek dêşî, gelek gazinc dikirin. Digot bila bes em nas bikin li ku ye. Û hin bi omidin e, yani xweş e. Yên bi omidin e li hêviya xweşbînê wana ne. Ev kurê Basim heye, kurê Mihemed Xelîl El Elî El Emîd yanî wê li Kefr Zixîrê, ew jî li gel min diaxifê derdikê. Ew jî dibêjê bila nas bikin. Bila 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 zanibin çarenûsê vana çi ye. Tu kesî wan xwe gihandine PYD yan jî Qesedê em bêjin tiştek ji wan xwestine ku Belê belê ew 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 kesê di Tirmîşa ew zabitikê ji derê ye ew Bekir Hisên Bekir ew çi birayê wî û bavê wî gelek pêwendî li gel PYD kirin û rêveberiya xweser û tev demê û hatin ra Cizîrê jî û gotin jî em tekez dikin kurê me di hepsê Çelaxa de ye. Ew rastî ye nibirin ke wana re gotibû. Em dixwazin kurê xwe bibînin, em dixwazin hana bikin hana bikin bes şanî wana nedikirin. Şanî wana dikir. Ew dibirin hepsekê, ew zîndanekê vala dikirin, digot ev binerin hepis jî di nav wana de hene lê tune. Têkilî wilo çênabe. Birêz Apo, malbatên efserên Kurd niha li ku derê ne, rewşa wan çawa ye? Bi xwe de rewşa wana xerab e. Yanî yek jê ew kurê Emîd Mihemed Xelîl El Elî li Tirkiyeyê dimînin. Malbatê wana, diya wana û birayê wan, birakî wana jî şehîd ket yanî ji berî vê demkê. Lê gelek rewşê wana xerab e. Têkilî dikin li gel min û der dikin. Lê bi rastî me nikarîbû em tiştî vê re bikin. Û ji ber jî yanî dibêjin em Kurd in û em di xetê Kurdayetiyê de ne û em li ser rêbaza Barzaniyê nemirin. Lê belê rewşa wan jî heta niha xerab e, în çareser nebûye. Baş e, Birêz Apo, çi tê pêşbînîkirin? Eger heye ku ji bo rejîmê hatibin radestkirin yan hîn jî heta niha li cem li zîndanên PYD'ê de ne? Ez cuda û ferq nakim di navbera rejîmê û PYD'ê de. Yek in, hev di dikemlînin. Ev seltetul wekale, ev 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 wekîl e. Ev ev Yani ew li cem rejîmê bin, li cem rejîmê bin, li cem PYD bin yek e. Yani ez ez nimûne ez xabînim. Ez di hepsê APC'ya de bim PYD nav lê dibin. Min ser kir ez hepsê rejîmê de me. Ez hatim hepsê em li dewlê, li Helebê. Yani yekser ferq cuda nîne. Bi rastî cem PYD bin, cem rejîmê bin yek e. Lê belê a cem rejîmê Ez yanî ez guman dikim bêtir da dabin rejîmê û ew rejîm jî dizane ki çawa dike. A min qudret qadir Xwedê hebû. Ez ji mirinê hatim ne ji hepsê. Ez ji mirinê hatim ne ji zîndanê û ne ji hepsê ez hatim. Lê belê a wana jî wexta ku werin ji mirinê hatine. Belê. Birêz Abdu Abdurahman kî berpirs e di ber diyarkirina çarenivîsa wan de? Bê guman deselatê li Kurdistana Sûrî, Sultatul Wekale, ew berpirs e ji ber wana ve û çarenûsê wana ve. Ew gerek e aşkere bikin ji ber ku yanê ew girtî û meselê girtiya û der gerek e bibê û bedihî ye. Ne ji yek şert dike û merc dike ji halê yekrêziya Kurdî û nizam çi. Ew yekrêziya Kurdî nabê jî. Bi rastî gelek tişt hene berî wê gerek e bikin, yanî li kurdayetê xwe dawet kin, partiyê xwe bikin partiyê nasname kurdî jê re, proja xwe bikin proja netewî kurdî jê re. Yanî ev tişte kuk nîne û nikarin bikin û nikarin xwe têkilî xwe ji Qendîlê bibirin. Yekî çawa yekitî yekîtî û derçê bi xelkê dixopînin? Eslen proja wana bipirse, proja wana kuk ne netewî ye. Proja wana kuk ne netewî ye. Ew wexta ku netewî li xwe dikin, wek DAIŞ çawa îslam li xwe dikir, Nesra îslam li xwe dikir û xwe ji îslamet jê dûr e. Ev jî netewa kurd li xwe dikin û netewa kurd jî jê dûr e. Ev naxwazin, ev pê wextên de dikin. Yekrêziya kurdî berê Encumana Niştimanî Kurdî ye li ser xwe ye li der e. Ê helbet ê rêjera vebê wê vebê jî di nîzik de de ji ber ku Encumana Niştimanî Kurdî tê nûkirkirin bi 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 yanê tê îtîraf kirin bi 98 dewleta gelek dil vê halê xwe yê diplomasî li pêş e milet nûnertiya miletê Kurd dike yanê zêdetirî 80 70 nûnertiya miletê Kurd dike Ew daxwaza halê bike. Ew hilgire ji proja netewî kurd re. Ew karê proja netewî kurd em ê bibin yek û nebin yek. Ew ew xwedî proje ye. Ne vay nav lê dibe Sultetul Wekale. Birêz Abdurahman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.